Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên ezîz, îda we ya qurbanê pîroz û mibarek be. Li temamê alema Îslamê, li her aliyê cîhanê ew derên ku Misliman lê dijîn, îd li wan dera pîroz û mibarek be, li temamê Mislimana mibarek be. Xweda kir qismet em dîsa gihaştin îdek din, îda qurbanê. Em bi bernameyek muhîm û taybet li pêşberî we ne. Li ser îda qurbanê em dixwazin bernameyek çêbikin. Mêvanê me Serokê Îttihadul Ulema Mela Enwer Kiliçarslan. Em ê pê re ser îdê xeber bidin. Seyda em xêr hatin îdana we pîroz mibarek be înşallah. Xêra Xwedê li we be, Xweda ji we razî be. Îda we jî ya misilmana û ehlê Îslamê, dawetcî Îslamê, hepsçî û misted'efa tev ez mibarek dikim û ez Xweda teleb dikim Xweda Eze ve Celle vê îdê bike wesîla zaferê, wesîla xelasiya misilmana, misted'ef û mezlûma ji zilma zalima. Amîn înşallah. Temaşevanên ezîz bi rastî wek Îda Remezanê ku çû Îda Qurbanê jî di bin esareta nexweşînê de em dijîn. Ne wek îdê salê çûyî tê pîrozkirin lê belê dîsa ev îd ji bo me ji bo Müslümana qîmetek muhîm e ji bo Çûn û hatinê ji bo silayê rehmê, ji bo lêpirsînê, nexasim kesê nexweş, kesê extiyar ê dûrî hev al û aqrebaya. Li ser ehemiyeta îdê em ê hinek xeber bidin. Behsa qurbanê em ê bikin. Lewra vê çar rojê îdê Misliman îbadetek muhîm pêk tînin, îbadeta qurbanê. Ehemiyeta qurbanê çi ye? Ser vê em ê xeber bidin. Ji alîkî ve jî ji alî tarîxî ve dîrokî ve jî ji kwê der tê qurban. Em ê wiha heta wextê me qîm bike em ê ji seydayê xwe înşallah bipirsin. Seydayê min em pêşî îdê dixwazin serê xeber bidin. Ji bo me Müslümana ehemiyeta îdê, önema îdê çi ye? Van roja da lazim e em çawa pîroz bikin? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Mehlûm di salê de du îdê İslamê hene. Îda Remezanê, Îda Qurbanê. Wexta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Ji Mekkeyê hicretî Medîneyê dike, dinêre ehlê Medîneyê li wê di îda qutlû yanî pîroz dikin. Îda Mehrecan û îda Newrozê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dipirse dibê ev çi îd in hûn pîroz dikin? Dibê ya Resulallah di zemanên cahiliyê de jî me van îda pîroz dikir. Tabî wexta ku bihar û payîzê ro û şev wek hev dibin û wexta hewa normal dibe jî me pîroz kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam got Ev aretê cahilî ne, Xwedê Teala van adeta heram kiriye, yasax kiriye. Xwedê Teala van her du îda ji we re tebdîl kiriye, guherandiye. Bi du îdê diha qenc, Xwedê Teala wan her du îda ji we re hediye kiriye ku îda Remezanê û îda Qurbanê ye. Sebebê ku van her du roja bûne îd. Îd te diye mena ewdebûn e. Ewdebûn e yanê zivartina kêf û sirûrê, xweşayê û însan cilê xweş bi xwe kin û xornê xweş bi xwin. Çima ev di van her du roja de yanê Xwedê Teala vê sirûrê, vê ferehê emir dike ku îbadî bikin? Çimkî di îda Remezanê de binê di piştî ruknkî Îslamê de ku rojî girtin e. Xweda Eze ve Celle dibê di îbadetê ebdê min de en pir ez ji rojiyê hez dikim. Yekî ku xwe rojî bigire, xwe ji şehweta xwe, ji xwarina xwe, ji vexwarina xwe dûr bike, mehkî Remezan rojî bigire, û zimanê xwe, ezayê xwe ji heramî mihafize bike, mukafata wî er dimêkê roja qiyametê, yanî ne ku meleyke din hîsabkî ber lîjeya tune, Xweda bi zatê xwe ew ê mukafata însanê ehlê rojî bide wan. Ê Xweda ku bi vî zatê xwe, bi vê ezemeta xwe, bi vê mezinatiya xwe wextê mukafata ebdê xwe bide wî memnûn bike. Ji ber wî pêxemberê me dibe yekî ku meha Remezanê yanê bi heq û hiqûqê, bi şert û şirût û erkanê Remezanê bigire, wextê îd bi ser de were Xwedê Teala gunayê wî efû dike hewê nû ji diya xwe welidî be. Loma ev îda kêfa efwa gunaha ye. Xwedê Teala emrê me kir, me xwe tî hişt, birçî hişt, şehweta xwe dûr hişt, me xwe ji gunaha dûr kir û Xweda jî Eze ve Celle gunahê me efû kir. Em vê îdê, vê kêfê, vê sirûrê dikin ji bo xatirê ku Xwedê Teala gunahê me efû kir, Xwedê Teala emrê me kir, me jî ebdîtiya wî kir, me ebdîtiya xwe bi cî aniye, em wê kêfê dikin. Ev ya tabî qisa olarak di heqê îda Remezanê de. Îda Qurbanî jî binê ew jî du rukinkî Îslamê de ye. Rukinê hecê ye. Binê pêxemberê me dîsa di heqê hecê de dibê ê ku here hec bike welem yerfis welem yefsiq. Di hecê de heramiya neke, guna neke, bi zimanê xwe, bi ezayê xwe heramiya neke. Wextê hec bike hewê nû wek ji diya xwe biwelde, Xwedê Teala gunayê wî efû dike. Heta pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam bê însanê ku çûn hecê herin teleba dua ji wan bikin. Wextê zivirî jî hatin ji wan teleba dua bikin. Însanê ku herin mesela tabî Xwedê Teala hec îbadetê hecê hem malî ye, hem bedenî ye, hem jî siyasî ye. Bi tun etrafê dinyayê misilmanê ehlê Îslamê, zimanê wan çawa be, rengê wan çi be, memleketê wan li ku derê be, tevvekî tên dora beyta Xweda tewaf dikin dibê lebbeyke Allahümme lebbeyke. Ya Rabbî em di emrê te de ne, ya Rabbî em di emrê te de ne. Û mesela me malê xwe, milkiyeta xwe, meqamê xwe, zengîniya xwe tev li pişt xwe hiştiye li memleketê xwe, em hatine bi kefenkî, bi îhramkî em yanê di emrê te de ne, te emrê me çi bikî em di emrê te de ne. Ev ya elametê teslîmiya, teslîmiyeta ji Xweda re ye û ez ebrîtiya xwe ji Xweda re îtîraf dikim û ez her tiştê xwe ji Xweda dizanim. Loma Xweda Eze ve Celle dibê ku hec bike bi şert û şerûtê hecê, çawa ku rojî bike bi şert û şerût û erkanê rojiyê Xwedê Teala gunahê wan efû dike, ê hecê jî Xwedê Teala gunahê wan efû dike. Îca ê ku hec dikin, ê ku nikarin hec bikin jî ew jî ser wê niyetê Îro mesela tevî eyn wekî niya heta hece teleba dua ji wan dikin û mesela ê ku diçin hecê li her memleketkî hawê wekîlê ê neçûne bi wekaleta wan diçin li wê derê hec dikin û Xwedê Teala Ezze ve Celle înşallah wê duayê teva qebûl bike yanî gunayê wan ji wê efû bike loma Xwedê Teala salê carkiye ev hec yanê kiriye tetbîqata biratiya misilmana. Binê her rengî, ji her memleketî, ji her şeklî, ji her zimanî tên tevek dê em birane bi hev re yek îbadetkî ji yek rebkî re dikin li dora yek beyta xwe de tewaf dikin ev ya elametê yekîtiya vê ummetê. Ji ber wî heye ev ummet heta ku di taet û îbadetê xwe de di emrê Rebbê xwe de yek be ew ê di zaferê de be. Ev tekbîrê ku dijî tekbîr jî elametê zaferê ne û elametê efwa gunahan e. Ji ber wî hewî mesela ev qurbanê ku ser jî dikin jî tebî qurban jî îtîbaa yanê sineta Hezretî Îbrahîm e. Tebî em ê wê behsê bikin zaten yanê hec di van erkanê hecê pirî wî sineta Hezretî Îbrahîm e. Yanê ya bi tûnî pêxember e. Yanê di hedîsê de dibe pêxemberê ku hatine ser riyê erdê di rîwayetekê de bi dehe pêxember xaric bi tûnî pêxembera tawafa Beytullahê kiriye. Heta rîwayet heye ku Hezretî Adem 40 cara ji hindê hatiye tawafa Beytullahê kiriye. Ciyê merkeza Misilman e, wehdeta Misilman e û îbaretê Rabbê yanê vê kaînatê ye û çawa ku tinda Beytullahê ana bi camiyê dinyayê li ku meriv li mêşke gere berê meriv Beytullahê be Elametê yekîtiya me merkez wê derê ye û menzergaha îlahî wê derê ye. Em li wê derê yanê taet û îbadetê Rebbê xwe dikin. Ê ku karibe here ji xwe here, ê ku neçe jî berî wî li wê derê û destê wî alî xwe de bilind kiriye û berî wî li qîbleyê dua dike. Ji ber wî hawey Xwedê Teala mesela ji bo xatirê ku ji însan re rukinkî Yanî Îslamê ku ev çûna hecê ye û însan çin hec dikin emrê Rebbê xwe bi cî tînin û gunayê wan efû dike inde dû de tekbîra din, selawata din, cilê xweş dikin, xornê xweş kêf dikin kêfa efwa gunaha ye. Yanî ji ber wî haway yanî ev îd yanî en qisa olarak hikmetê wê ev in û gere her sal bê îhyakirin. Heta di hedîsê de heye Pêxemberê me dibe eger salê 600 hezar însan neçin tawafa Beytullahê nekin di hecê de Xweda bi melaîketa ser wan temam dike. Îca ana ne 600 hezar eger ki îzin hebe îmkan hebe bi milyonanê en az di sê milyon diçin ew ê 10 milyon jî însan herin lakin hene ku 10 sal navê xwe dinivîsîne Mislimana hê navî dernayê. Lakin me'elesef yanî hikmetê rojiyê çi ye, hikmetê hecê çi ye? Ji insana natiye anlatmışkirin. Ana gerçekten mesela hikmetê van erkanê hecê li Minayê van qurbana çûna Erefê tawafa Beytullahê çi ye? İnsan gere bi insanan bên hînkirin ku bera zanibin ku ev bi van tişta îrtîbata meriv bi Xweda re tê girêdan. Yani em ebdîtiyê ji Rebbê xwe re dikin, emrê Rebbê xwe bi cî tînin. Yani mana ev her du îda Remezanê qurbanê qisa olarak ev e ku du ruknê İslamê de ne. Xwedê Teala emrê me kiriye ku van rukna ku girtina rojiyê û çûna hecê me jî emrê Rebbê xwe bi cî aniye û wexta ku me bi cî anî îcarê em tekbîr û selawata keyf dikin, îd dikin ku ya Rebbî te emrê me kir me jî emrê te bi cî anî û em di emrê te de ne heta mirinê em ebdê te ne em ê ji te re ebdîtiyê bikin. Ev roj rojê wekî ku we jî kerem kir rojê kêfê ne seydayê min. Yanî rojê piştî ku pêxemberê me wê manzerê dît du îdê cahilî ku pîroz dikin wan her du îda rakir ku ajora du îdê din. Kêfek çawa meriv tê de bike di van îda de sînorek ji wê kêfê re heye tine yan jî kêfa xwe em çawa îzhar bikin? Ana kêfê gere meriv derbasî sinirê heramiyê nebe. Heta di hedîskî de rîwayet dike dibê rojê îdayekî ku heramîkî bike hewek di heşrê de di huzûra Xweda de bike. Bilî însan wexta çi heşrê di heşrê de xezeba Xweda tecellî dike. Pêxember dayî her kes xwe ditirse. Heta bi tûnî însan çin ba Hezretî Adem. Dibêjin tu dua bikî ji Xweda bixwazî ve me ji vê eziyeta hezrê heşrê xelas ket bê wela ez newêrim min jî bêemriya Xweda kiriye di etira Xweda me. Tişîne ba Hezretî Nûh ew jî ji xwe re meezeret kî ew dike tişîne ba Hezretî İbrahîm ew jî meezeret Hezretî Mûsa Hezretî Îsa heta tişîn ba pêxemberê me aleyhisselam secde dibe hê dua dike ku yanê hê hîsab mîzan tê qurmîşkirin. Yanê pêxember dahî ditirsin newêrin tişkî bikin ji xwe her kes xwe tirse dibê nefsî nefsî. Ê îcar roja îdê jî wek roja mehşerê kesekî roja îdê gunakî bike hawê ku di heşê de huzûra Xweda de guna bike. Û pêxemberê me aleyhisselam selam di hedîskî de dibê ê ku şeva her du îda îhya bike Xweda jî qelbî hey dike. Yanî bi taet bi îbadet bi zikrê Xweda wan her du şeva hey bike. Xweda jî Eze ve Celle qelbî namirîne. Ê bi hizkirina Xweda, bi muhebbeta Xweda, bi taetê Xweda qelbî wî bimîne heta mirinê. Ji ber wî hawey yanî sineta ana ev deh rojê vê ana ev dehekê heciya ku dibêjin. Yanî dehê Zilhicê. Yanî ulemayê İslamê dibin eceba dehê Remezanê dehê paşîn ku Leyletul Qedr tê de ye. Eceba ew deh roj pir bi xêr in ya ev dehikê heciya ku dibên Zilhicce ev deh roj pir bi xêr in. Yani çimkî Xweda di Quranî Kerîm de bi vî deh rojî sond xwe. Wel fecrî we leyalên eşrî. Xweda dibê ez qesem dikim bi fecrê bi şeveqê û leyalê eşrî her deh şeva ku ê mehê ne. Û mesela Xweda di behsa Leyletul Qedrê de ji Remezanê de dibê Leyletul Qedrî xeyrû min elfî şehr. Şeva Leyletul Qedrê ji hezar mehî bi xêrtir e. Îca tevî alim dibên ji bo ku Leyletul Qedr şevê de ye, şevê Leyletul Qedrê wî dehê paşî Remezanê ji dehê vê mehê bi xêrtir in. Îca ji bo xatirê ku Erefe di vê rojê de ye. Di rojê de rojê vî dehê paşîn ji rojê dehê Remezanê bi xêrtir in. Yani ew qas bi xêr e. Çimkî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di heqê Erefê de dibê, dibê di salê de qandî ku Xwedê Teala di Erefê de însanê ehlê agirê efû dike, ti rokî de efû nake tabî însanê ku ji Xweda efû bixwazin. Tewbe bikin, îstîxfar bikin, Xweda Ezze ve Celle gunaya wan em pir divê yanê şeva îdê de efû dike. Heta mesela ana ev Erefê de roja Erefê însanê ku rojî bigire pêxemberê me dibê Xwedê Teala gunayê wî yê du sala salkî berî salkî ku were efû dike. Yani Erefe bi mana naskirin e. Heta çend rîwayet hene dibê Hezretî İbrahîm ya Hezretî Adem. Yani Hezretî İbrahîm dibê Hezretî Cebraîl tê erkanê hecê ji re dibê en son çe serê girê Erefê dibê êvara îdê nê li vir bisekin û Xwedê Teala tecellî dike li ehlê vira re û mesela Heta ji melîketa dipirse divê vana çima hatine vira tevî Xweda pê digel ku zane. Divê ya Rabbî wela hatine zikrê te dikin, îbadetê te dikin, tesbîha ji te re dikin. Ê divê ma min dîtine ji ma zikr û îbadet dikin, ya Rabbî wela te nedîtine ku min bidîta ew ê çawa bûya, divê ku te bidîtana ew ê daha zêdetir ji te re îbadet bikirana. Çi dixwazin divê cennetê dixwazin. Ma cennet xweşaya wê ewqa horiyê wê û qesr û qûnaxê wê. Nîmetê dîtine dibê wele nedîtine. Ku dîtina wê çawa biya dibê zêdetir ji te teleb bikirane. Başqa çi dixwazin dibê xelasiya ji cehenemê dixwazin. Ê dibê cehenemê wê şewata wê agirê wê herareta wê dîtine ku ji min xelasiya cehenemê dixwazin dibê ya Rebî wele nedîtine. Ku bi dîtanîna wê çawa bîne dibê zêdetir wê hîfza xwe ji cehenemê bikirane. Ê dibê madem ku min nedîtine ji min re îbadet dikin. Û cenetê nedîne cenetê ji min dixwazin dibê baweriya wan îmana wan pê tam e. Û cehenemê wê germa wê agirê wê nedîne ji min dixwazin dê me îman û baweriyan pê tam e wan teva efû kir. Dê meleke dibin ya Rebbî hinkî di wan de hene hema misafirî hatine. Ne ji bo xatirê bi vê düşüncê bi vê fikirê hatine. Xweda dê madem ew jî nav wan de min wan jî efû kir. Binê re ewqa fezl û yanê qedr û qîmeta van roja Remezanê de ku dehê pajin û vî dehê pajin ku tevî roja Îda Qurbanê li ba Xweda pir mezin e. Ji ber wî hawî em tewbe bikin, îstixfar bikin ji gunayê xwe û qurbana şer jê bikin û ji Xweda dua bikin. Binê re îro felaketkî misalî ser alema Îslam bûye. Ev korona vîrus. Abdullah bin Abbas dibê tu guna Ji teref Xweda de tu bela, tu misîbet, tu nexweşîn nazilî ser însanan nabe îlla ji riyê gunahê wan de dibe. Û ranabe jî îlla bi tewbê radibe. Wellahîn ku em tewbe nekin, dediye Xwedê Teala dibê qederê xiramkî di xiram ana ev vîrusa dinya tev bigîje hev xiramkî ya di xiram heye tune. Bi tûn dinya alema kufr û îslamê alt û üst kiriye. Binê bi tûnî sîlahê kafira top û tank û nukleer û û mesela fize û otare îptal bûne. Li qarşî çi? Eskerkî Xweda Xweda dibe wela ye'lemû cunûde rabbike îlla huwe. Kes eskerên Xweda nas nake îlla Xweda nas dike. Û Xweda eze ve celle dibe inne cunde rabbike inne cundena lehumul galibun. Eskerê me jî galib e. Binê bitûnî sîlahê beşer li qarşî vî eskerê Xweda muetel maye. Em tewbe nekin ey Xwedê Teala inkî ezabê meztir me de bişîne. Xweda yanê eger em serê xwe ji Xweda re netewînin bi cebr em be jî ey Xwedê Teala serê me ji Xweda bide tewandin. Yani Ustad Bediüzzaman rehma Xweda lê be behsa herba ikinci dünya savaşiyê dike dibê însan kewşekî kir li mêj nekirin. Rojî negirin zekatê xwe nedan. Îca Xweda bi cebiren bi wan rojî da girtin, malê wan tev qediya birçî man. Xweda bi cebiren malê wan di vê rê da da malê wan tev çû. De zekatê nedin îca tev çû. Xweda bi cebiren bi wan li mêşkî da kirin ku ji welatê jorê hatin re û ji wir çû her kes memleketê xwe bala bû. Em îbadetê Xweda gunilî kêfî nekin ê Xweda cebiren bi me bide kirin. Ji ber wî hawey Xwedê Teala salê de heftê de heta hinkî roya belî kiriye we heftê de roya cim'ê mesela salê de ev rojê muqeddes kiriye ji bo xatirê ku em ber Xweda rin tewbe bikin îstîxfar bikin. Di wan ara de gunayê ku me kiriye em tewbe bikin îstîxfar bikin ji bo Xweda gunayê me efû bike. Pêxemberê me dibe li mêj heta li mêjê. Cim'e heta cim'ê, Remezan heta cim'ê dibin kefaretê gunayê nabeyna xwe. Eger di van ara de em gunah bikin jî hîs mesela van Îd û Erefata de, di van royê miqeddes de, van rojê Zilhicê de ku Xweda pê sond xwariye, em zikr û taet û îbadetê Xweda bikin, tefekur û düşünce bikin. Îro biye wisa biye li memleketê me yek nikare behsa Xweda bike. Ha vê nexweşînê yek newêre bêje Diyanet Başkanî ji teref Xweda de misîbet kiriye ha van solciya. Van kemalîst û van dînsû îmansizan, van neyarê dînê Xweda, neyarê kitaba Xweda, neyarê Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêjin ger em vê behsê nekin. Ev ya doxal e nizam çi ye? Nayêlin ku em Xwedayê vî miletî bi miletê bidin naskirin. Ji ber wî ya gere millet tefekur bike, gere düşünce bikin yanî. Seydayê min ev jî heye di rojê îda da jî nexasim Lêpirsîna li hevdû, aqrebaya, extiyara, nexweşa yanî silayê rehîm ku em dibêjin ev jî qîmetek ji dide îdê ji xwe yan jî îde wê bi me dide zanîn, dide hînkirin ku em li hevdû dipirsin. Em çend deqe behsa vê meseleyê jî bikin li hevpirsîna di dînê me de çawa ye? Ana silê rehm Yanê Xweda di Quranî Kerîm de bi silê rehm sond xwariye. Silê rehm yanê eqrebayê ê ku eqrebatiye nabêne wan li hev bên rehmê. Misliman mesela li hev pirsin. Binê re hedîsiya pêxemberê me dibê La tedxulul cennete heta tu'minu. Win nakevin cennetê heta win îman neynin. Û wela tu'minu heta tehabbu. Hûn îman jî nayîn heta ku hûn ji hev hez nekin. Îca pêxember dibê ez tişkî ji we re bêjim wî tiştî bikin ê ji hev hez bikin. Eshabî din bêje ya Resulallah dibê efşi selama beynekum. Selamê navbeyna hev de înşan bike esselamu aleyke. Selam Wehbe Eshaîlî dibê mana navê Xweda ye. Tebî selam navê Xweda ye. Dibê esselamu aleyke yanî Xweda digel te be. Binê ji vê duayê me heye. Ê wextê însanê tu wî nas dikî nas nekî meriv lê selam bike. Îca di heqê eqrebatiyê de hem heqûqê İslamê hem heqûqê eqrebatiyê ew wek meriv li hev pirse yanê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam yek dibê fayda silê rehmê ew wek umrê însan dirêj dike. û yekî qet'a silê rehmê bike dibê Xweda jî qet'a rehmeta xwe li ser wî dike. Ji ber wî îro tevî îmkan zêde bûne. Ev nexweşî mexweşî belkî çûna pir mala meriv nikare lakîn ev telefon jî ji wî cîhetî ve nîmetkî mezin e, nîmetkî Xweda ye. Meriv kare ji tûn eqrebayê xwe re yê ku meriv dûrî me meriv nikare bigihîne bi tûn dost û ehbara bi telefona li hev pirse. Yanî İslam kingê wehdeta misilmana xerab ye Derê Misliman bûne zelîl, destê kafira de bûne oyuncax. Memleketê Mislimanan tevekî ji teref kafira de hatiye îstîla kir. Bela çi ye? Bila hezkirin û mihebet û pirsiyana wan yanê nabeyna wan yanê nemaye. Heta Xuda Ezze ve Celle dibê we'tasimu biheblillahi cemî'a ve la teferreqû. Hûn tev benê Xweda bigirin ku Qur'anî Kerîme ji hev neqetin. Û Xwedayê me dîsa dibê înnemel mu'minûne îxwetun. Misliman bireyê hev in fe aslîhû beyne exeweykum. Nabeyna hinkî misliman de nabeyna wan xerab û nabeyna wan de sulh bikin. Heta pêxemberê me dibê silha nabeyna misliman ji rojî, limêjê, hecê û zekatê ji hê bi xêrtir e. Ji ber wî hay yanî ji bo xatirê binê kafir ana Birleşmiş Milletler Amerîka Birleşik Devletlerî binê tev birleşmiş bûne û zimanê wan ayrî, rengê wan ayrî, dînê wan ayrî, düşünceyê wan ayrî lakîn tev bûne ji bira û wê fîtnê û fesadiyê û tefrîqê kirin la mîna Mislimana û memleketê Mislimana me'ala sewîr û Mek û Medîna me destê Amerîka û Îsraîl de ye. Qiralê Siûdî yanê wek ebdîtiyê ji Amerîka û ji Îsraîl re bike. Û merkeza me, cî heca me, cî ku duayê me li wê qebûl bû, em han li wê tewbe îstixfar dikin. Yanê misilman gere îstixbar bikin, tewbe bikin, poşman bikin, daîm li wehdetê pirsin, wehdeta xwe bikin yek û li hev pirsin, biratiya xwe xera nekin. Wextê ku bikin, yanê Xweda Ezze we Celle ana deh hebî însan heta ku misilman zêdetî sê rojan nikare neyartiya hev bikin. Ku wextê bikin Xweda ji neyartiya wan dike. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bê zêdeyî sê roja însankî bi birakî xwe yê misliman xeber nede bi taet û îbadet û limêj û rojê ku dikin jî wextê îbadetê însan çin huzûra Xweda deftera emelê wan tê nivîsandin. Wexta çin asîmanê ewel meleket mêr ku birayê xwe yê misliman xeber nade vê Xweda vî îbadetê qebûl nake gêrî bibin. Heta bi birayê xwe yê misliman re Xeber nede Xweda îbadetê qebûl nake. Îca lê bi birayê xwe re, îca bi eqrebayê xwe re, îca bi cîranê xwe re. Biye yanê wisa biye, yanî însan bûne wek gura bi hev ketine. Gere em ji vî halê xwe bizivirin, ba li kîtaba Xweda ba, li Qur'ana Xweda binêrin, li sunneta pêxemberê xwe binêrin. Xweda emrê me bi çi dike, pêxemberê me emrê me bi çi dike, Xweda di Qur'anî Kerîm de belkî di sed ayet de dibê, Ya eyyuhellezîne amenû etî'ullahe we etî'ur-resûle. Îtaa Xweda û Resûlê Xweda bikin. Ê wextê ku em neyartiya hev bikin û û em ser îbadetê xwe re sitayî bikin û her yek xwe ber kafire û taxût û zalima bikişîne, ev ya bêemriya Rebbê me ye, ev jî zillet e. Heta pêxemberê me dibê, Ma tereke qewmin el cîhade îlla zelle. Qewmkî bi terka cîhadê bike, bi neyarî Îslamê re, bi nefsê re, bi şeytan re, van duşminê Îslam re cîhad neke, micadele neke, ew zelîl dibe. Îro mealesef ev zillet bi serê alema Îslam da heye. Hêviya me ji Rebbê alemê heye ku rokî zûtir vê zilletê ji nav me rake, hezkirin û mihebeta mislimanan ji hev re çêbike û me bike bira ji hev re înşallah. Amîn. Xwedê ji we razî be. Seydayê min em behsa îbadeta qurbanê bikin êdî. Qurban çi ye? Em pêşî vê dest pê bikin û ji hêla fiqhê de em û ji ber ku wextê me pir tune em nikarin pir zêde têkevina meselê lê wiha biçin gotina ehemiyeta qurbanê ji serê bisekin û kîja heywan têne qurbankirin yan jî di wê de ferqa xêrê heye tune em kerem kin sêde. Melûm qurban ji teqerrubê tê de erebî de nêzîkbûn. Belê. Yanî însanekî ku heywankî şer jê bike û nêzî Xweda dibe. Teqerruben ilallah. Û mesela udhiye tê gun dehiye yanê fedakarî. Rêya Xweda de xwe feda bike. Eslê qurbanê tabî ji Adem, ji Qabîl û Abîl hatiye. Lakin en qurbana mezin li zemanê Hezretî Îbrahîm de Xwedê Teala emrê Hezretî Îbrahîm kiriye. Piştî ku Hezretî Îbrahîm û Hezretî Îsmaîl Beytullahê çêkirine. Hezretî Îbrahîm dibê ez xew da dibînim ya Îsmaîl ku ez te şer jê dikim tu çi dibînî? Dibê Hezretî Îsmaîl got ya ebetî fe'el ma tu'meru. Setumeru seteciduni inşaallahu sabiren. Ya bavo got tu çawa Xweda emrê te bike emrê xwe bi cî bîne tê mewcûdî min ku ez ê sabir bikim. Binê ev îmtîhankî wisa ye Xweda eze we celle tik pêxember wek Hezretî Îbrahîm ku îmtîhan kiriye û jî îmtîhana xwe bi cî aniye wek Hezretî Îbrahîm tune bûne. Binê bi tenê bi serê xwe çû bi Nemrûd re Xwedê emrî wî kir, micadele kir heta em Nemrûd wî avê agirê jî Xweda emir kir agir serê bû av. Xwedê Teala emrî kir ku Beytullahê lê ke bi Hezretî Îsmaîl ku rê wî îlk bû, ewel bû, ê mezin bû Beytullahê lê kirin. Xwedê Teala xew da nîşan da tê Îsmaîl qurbana Beytullahê şer jê bikî. Yanê şer jêkirina kurê xwe yanê mana wî ev e ku Xwedê Teala emrê me teva bikir em şer jêkirina kurê xwe gere çimkî kur ê Xweda ne, can ê Xweda ye, mal ê Xweda ye. Xweda daye me ku bêtî şer jê bikî gere tu bikî. Hezretî Îbrahîm tereddudsiz rabû Hezretî Îsmaîl bir Minayê ana cihê ku lê qurbanan şer jê dikin û heta got yey pê nehese ji ya Îsmaîl ve tişkê we Hezretî Îsmaîl jî qebûl kir. Heta kêrê bi xwe re bin û werîsî bir û dest û piyê wî girê de bi miletê dan şandin ku em ê ji xwe çalî û çirpiya hişk û êzinga bîn. Wextê çûm wê derê îca Xweda Eze ve Cele dibê felemma tellehu lil cebîn. Wexta ku tabî qisa olarak em behs kir ku Hezretî Îbrahîm wî danî erdê ku wî şer jê ke Xweda gazî Hezretî Îbrahîm ku ya Îbrahîm û qed sedaqta ru'ya. Ew ru'ya te xewna te sadiq bû û we kezalike nuczîl muhsinîn em bi vî ayî însanê qenc didin mukafat kirin û we fedeynahu bi zîbhîn azîm. Xweda Eze ve Celle divê me indî dişûna Hezretî Îsmaîla fidyek yanî qurbankî mezin me şand. Xwedê Teala berankî dişîne. Hezretî Îbrahîm piştxunê re we beran lê heta di rîwayeta heye de dibê 40 sal wî beranî di cennetê de çêriye. Dibê wî beranî heta hinkî rîwayet heye dibê ê ku Qabîl deriyê Habîl beran da Qabîl hindikî gerim da ew beranê Qabîl biye Xwedê Teala di cennetê de ji Hezretî Îbrahîm re şiyandiye wî şer jê kiriye. Îca tabî ana ev qurbanê ku em şer jê dikin yanî ku Xweda bigota kurê xwe jî şer jê bikin gerek me şer jê bike ê Xweda ye. Ama ji bo sinneta Hezretî Îbrahîm Îsmaîl ji bo ku ew sinnet heta qiyametê bîne tedî ana bi kurmancî bi tirkîn dibe filan kes saxdir namre ya filan sax e namre nemiran ew e ku herekê wî emelê wî daîm ser devê însanan ser zimanê însanan sax bîne ev ya heyat e. A Xweda jî Eze ve Celle evê fî'la Hezretî Îbrahîm sax ji navbeyna însan de alema Îslamê de bi tu misilman her sal qurbana şer jê dikin. Hezretî Îbrahîm kurê xwe Hezretî Îsmaîl şer jê kir ku ji min re bigota kurê xwe şer jê min jî bikire îja Xwedê Teala qurban jê şand ez jî eva qurban kî. Distînim çiqa qurbanê wî baş be, çiqas xurt be, çiqas qeder gir be ew qas Xweda jê his dike. Binê Pêxemberê me aleyhisselatü vesselam du beranê spî bi quloç û xesandî şer jê dike. Yek jê dibe ev ya hanê ji ber Muhammed û ehlê beyta Muhammed re, yek jî dibe ji ber Muhammed û ji ber ummeta Muhammed re ê ku qurbanê nikarin bidin. Binê pirî qurban muhîm e. Pêxember aleyhisselatü vesselam ji ber ummeta xwe re ê ku nikare bide ji ber wan şer jê kiriye. Heta di mezhebê Îmamê Henîfî de dibe qurban şer jê kirin wacib e. Çimkî Xweda di Quranî Kerîm de sûretê Kewser de bê fesellî lî rabbike wenher. Ya Muhammed ji Rabbê xwe re limêj bike, meqsûd limêja îd e û wenher qurbana şer jê dike. Îca tevî Hezret Îmamê Henîfî rahîmehullah dibê Xweda ji bo ku gotiye wenher emir ke emir ji bo wicûbê ye. Ema bi tûn alimê Îslamê heta sahabî heta Îmam Yûsif ya Muhammed ku feqiyê telebê Îmam Henîfî ne ew dibê sunnet e ema sunnetkî pirî mieked e nêzî wicûbê ye. Çimkî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê ku qurbanê karibe şer jê bike û neke bira neyên camiyê me. Heta ji ser vîya jî Îmamê Henîfî dê wacib e. Û mesela di kitabê fiqhê de derbas dibe yekî ku em bêjin bi 10 dînara mesela heywankî bikire şer jê bike. Û bê wela ne ez ê hema pere bidim feqîra, sed dînara bidim feqîra, ew sed dînar xêrayî wekî ya wî deh dînarî tune. Çimkî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê roja îdê yanî va şerjêkirina qurbana yek nikare ji xweyên rê tirinkî mastir xêrkî bike. Îttîbaa Hezretî Îbrahîm e û Pêxemberê me kiriye her sal şerjê kiriye û en beranê qenc aniye şerjê kiriye û pêxember heta ji ber xwe ehlê beyta xwe ve û ji ber ummeta xwe re heta pêxember aleyhî salatu weselam wextê Hezretî Fatîme qurbana xwe şerjê kir bê ya Fatîme. Tabii insan bi destê qurbana xwe şerjê bike daha çêtir bi destê xwe nikare de wekîl kî. Pîrek nikare înca Hezretî Fatîme wekîl şerjê dikir pêxember got ya Fatîme were qurbana xwe şerjê wextê qurbana te tê şerjê kirin tu li serê hazir bibe ew damla xwînê îl ku dikeve erdê Xwedê Teala gunayê te ewil tev pê efû dike. Hezretî Fatîme dibe ya Resûla ev ji me ehlê beytê bi tenê re ku ev qurban min şerjê dikin gunayê me tev pê efû dibin. Pêxember dibe na ji ummeta min tev re ye. Binê pêxemberê Xweda vê mizgînê vê mijdê daye me ku em qurbankî şerjê bikin wextê damlekî xwînayê ku dikeve erdê welew em bixwin jî nezir nekin. Sünnet be em bixwin mezhebê Îmamê Şafî de Hema tu hindikî jî bidî feqîra qebûl dibe. Mezhebê Îmamê Henîfî tev jî bixwî wextê ne nezir be dikarî bixwî. Ji ber wî haway yanê meriv ana ku bi damlekî xwîn bi heywankî tu bi hezar kadî bikirî ser jê bikî Xwedê Teala bi tûn gunê te derbas bûye efû bike ji vê mikafatê meztir heye. Ji ber wî heyî qurban di İslamê de îttîbaa Hezretî İbrahîm e, Hezretî Muhammed e, îttîbaa bi tûnî pêxember e. Tabii ser wî hingî tişten em zamanê me tem pir dirêj bikin. Yani birincî qurban îtaa emrê Xweda ye. İkincî îttîbaa qurbana mezin ku Hezretî İbrahîm e û üçüncî rehma li feqîra ye. Yani ana çawa di îda Remezanê de fitr Xweda wacib kiriye ku bidin feqîre ji bo qelbê wan xweş bibe. Yani xwe yê feqîra Xweda ye. Di îda Remezanê de jî bi goşt qelbê wan xweş bikin. Însanê feqîr, însan goşt bidin wanê qurbana pir be karin ji xwe bifiroşin. Pisî bû milkê wan. Lakîn însanê zengîn nikarin bifiroşin. Gerê îlla bixwin. Ji zengîna re hediye ye, ji feqîra re milk e. Ke binî milketa wan karin ji xwe pir goşt top bikin jî bifiroşin jî yanî. Maşallah. Seyda min yani tedî we go qurban Wexta mesela Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gazî Hezreti Fatime dike divê were ser qurbana xwe. Yani îro êdî ji ber ku hem nüfusa dünyayê jî zêde bûye, Müslüman zêde bûne. Em bêjin li yani insan bi tena serê xwe naxwaze qurbana xwe bîne ser jê bike. Bi alîkariya saziyên sivîl ê alîkariyê hinek deverê dinyayê dinê qurbanê xwe didin serjêkirin ev çawa ye? Me'lûm îro tabî ana qurban yanî meriv çiqas qeder bide feqîr e. Qurbana ku nezir be nezir bi du tişta nezir çêdibe. Yek bêje zê avê heywanê bikim qurban nebêje qurbanan sinet nebêje înşallah nî wacibe wê serjêk. Û nezir jî ne baş e. Pêxemberê me divê nezir ji malê cumriya tê derxistin. Û ya jî bê li ser min ferz be, wacib be, lazim be, ez ê qurbankî şer jê bikim ew jî wacib e. Lakîn wextê nezir neke, wacib neke, sinete heywankî şer jê bike. Sinet ew e ku mesela parkî ji xwe hilîne. Yek bide feqîra û yek jî kare ji xwe hilîne zivistanê ya jî bide cîrana wele û zengîn min jî. Wexta sinet be. Ya melûm îro tabî dinya yanê îrtibata dinyayê bi hev re zêde bûye. Îro em nên li Afrîka, li Yemenê, li Araqanê însanê feqîr fuqara hene birçî ne, bê xweyî ne, bê xanî ne. Ev yanê wextê ku meriv diha fazle qurbana xwe bigîne van feqîra xêra wî bêtir e. Melûm dewleyê ja wekalet heye. Di İslamê de di her tişte hemen hemen wekalet îbadet xaric caiz e. Bi wekîlê xwe zekata xwe dî, bi wekaleta xwe qurbana xwe bidî, yekî dikî wekîlê xwe tê navê xwe binivîsî here li Afrîka, li Araqanê, li Yemenê ser navê filan kes û heta îro wisa biye dinya wisa rehetî çî be bi telefonê nîşan jî dide. Eynî pê re mesaj xwe yê re dişîne vay qurbana te min li Yemenê, li Afrîka, li Araqanê min şer jê kir û pê re jî xeber jê re diçe yanî ev ya hawê ku hazir ber serê be jiyanê. Ji ber wî hawî yanê çawa îmkana meriv gihîştê li gorî îmkanê xwe ew meriv bike. Ji ber wî hawî çiqas qeder qurbana meriv gije feqîr e. Ev ya heta mesela ku însankî ku zengîn be îhtiyaceyî pê tune be. Yanî di sê loqma ji qurbana xwe bixwe yek ya sunet e pêxemberê me wisa kiriye. Ê nê tev de feqîra çêtir e. Yanî xaye me got di vê rojê de qelbxweşkirina feqîra. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bê yekî serê destê xwe serê yetîmkî bide û çend hemû bikevin binî destî wî ji bo qelbxweşkirina wî ewqas sedeqe jê re hasil dibe. Heta eshabî dipirse ji pêxember aleyhîsselatu wesselam bê ya Resûlallah xêra qurbanê çiqa ye ku em qurban şerjê kin? Dibê û qurbanan tu şerjê dikî çiqa mû di bedena wê de hebin ewqa xêr ji te re tê. Yanî ev ya firsetkî mezin e ji me re. Yanî ku van qurbana meriv gere yanî rîayeta ava ez îtîbaa emrê Xweda dikim çîn Xweda dibê feselli li rabbike wenhar. Li mêja îdê ji Xweda re bikin û şerjê bikin. Ji berî Îmamê Henîfî gotiye wacib e, Îmamê din jî dibê nêzî wicûbê ye. Yanî ji ber wî haway yanî mesela ku ewqa gunayê meriv tev pê efû bin û bi qederê miyê bedena wî ji me re xêr hasil bin. Yanî însan bi çi haway îmkanay bi û îro jî wisa biya ninkî feqîr baş xwe yanî mesela mîkî milyûnkî ye. Milyûnkî kesê ku nikaribe heywankî şer jî heme hemen tune. Ji ber wî haway îja xaye xweyînrêtin e. Tenî me got yekî bêje na wela ez ê şûnda mesela deh dînara ez ê heywankî şerjê bikim ez ê bi sed dînara bidim feqîra Şimdi nabe îtîba Hezretî İbrahim Hezretî Pêxember yanê ev xweyînrêtin sunneta İslamê û sunneta van pêxember di royê dunya tamam sedeqe bide feqîra lakîn di van roja da di roja îdê da Mezhebê Îmamê Şafiî de roja îdê û sê roj piştî îdê ku eyamê teşrîq meriv dikare qurbanê şerê jî bike. Ema mezhebê Îmamê Henîfî, Henbelî, Malikî roja îdê û du roj piştî îdê meriv dikare roja siya piştî îdê meriv nikare şerê jê bike. Evan tevî îja en qenc ew e ku roja îda ewel roja irbanê meriv şer jê bike diha çêtir e diha xêrtir e. Seydayê min sewalkê ez vêga fikirîm hat bîra min. Qurban û boraq tedî nav xelqê me de boraq tê xeberdan carna. Ferqa wan çi ye yan Ana qurban di erebî de di îslamê de qurban teqerruben ilallah qerreba qurbanin nîzbîna ber Xwedê udhiye udhiye jî yanê xwe qurbankirin xwe fedakirin rêya Xweda de lakîn boraq boraq rîwayetkî zeîf e Divê însankî ku qurbanê bide li qurbana xwe siyar dibe wek berqê di ser pirasya de derbas dibe. Wek berqê, berq wek brûskî. Belê. Ev rîwayet zeîf e. Yalnız ev mane ji wê tê. Ana di kurmanî de pirî boraq lafzî tê îstîmal kirin. Lakin udhiye ya qurban e yani an eslî olarak. Yani wextê ana milletê me dibe ez ê qurbankî ez ê Boraqkî ji ber kurê xwe ji eskeriyê we ji nexweşiyên bajar boraqkî bide asan û sedeqe ye. Boraq qurban udhiye de roja îdê de ye û royê piştî îdê de ne. Heta mesela binî re ji bo ku ev boraq, ev qurban, ev udhiye hediye olarak çe hizûra xwe de mesela qisûrlî ve nayê şerjîkirin. Kor be nabe. Mesela goyê wê ji nîvî zêdetir jêkirî be nabe. Mezhebê Îmamî Şafî de a ev qey serê go jêkirî be dibe heqê feqîre jê diçe. Nabe lakin mezhebê dinê de mezhebê İmamê Ehmed û Hembel de mezhebê İmamê Henîfî Malik de dibe heta nîvî ji nîm be hema negîje nîvî çêdibe. Yani mesela seqet be nabe, kor be nabe, girrî be mezhebê İmamê Şafî de nabe, mezhebê İmamê Ehmed û Hembel de ew girrî yani üsk ji çi dibêjin ku pir dibe İmamê Ehmed bê israr nede goşt dibe İmamê Şafî dibê nabe. Çimkî diçe hizûra xwe de ana binê re me herin hizûra mezin kî ha bestika gomlekê me jêkirî ve te yê me eyb bikin. Ê tu ji xweda re hediye dişînî vê heywanê ji û teqerruba bal xweda be çiqas bêqisûr be û qas xêre wî zêdetir e. Li wan pêxemberê me du beranê en bêqisûr bi quloç û rîwayetkê dibê spî bûne rîwayetkê dibê belek bûne yanî spîkayan ji reşan zêdetir bûne şer jê kirine. Ji ber wî haway yanî gere meriv heta karibe heywana ku meriv ser jê bike jî baş be ne zeîf be ne kor be ne seqet be van qisûra tê tune bin yanî. Tabii hingî îqlabê mezheba ser wan hene evana hanê heta mesela ana ku pirî miya ez nêrim mesela erxedaşî me li Batmanê ku ser jê dikin serê goyê wan jê kirîne. Mezhebê Îmamê Şafî nabe lakin mezhebê Îmamê Henîfî, Ehmed bin Henbel, Malik dibe ya xwe teqlîdî wan bikin çimkî ev xwe îro wisa biye bolxî milet ser û piye û seqetata û hûr û rodiyê wan tev dikin bîn erdê esna ev jî yanlişî ye. Heqê feqîr e gere mesela serê wan, rodiyê wan, cîger û kezebê wan tev cîkî paqij bêlin bidin feqîr e. Heta wê salê ha ji Îstanbulê bi kamyona anîbû van dere ku feqîr û fuqare hene. Her kes xwe ser û piya çêdike û dixwe. Yanî gere heqê feqîrê meriv bavêje nabe. Binê mezhebê Îmamî Şafî bi tişkî serê goyê jêkirî be nabe çima lê heqê feqîrê. Ê te herî serê hinge niha serê gaya belkî 50 kîlo te rabî bavêjî bikî erdê ev ya heqê feqîre hunda dibe yani. Belê belê. Mesela guhjêkirin di tedî li vê hêlê em herêmê em dizanin wextê hê biçûk in wek îşaretek lê dixin. Ji bo îşaret lê dixin. Lakin ji qurbanê re tabî îxtîlafa van îmamê mezheb wisa heye. Îmamê Şafî dibe gere jêkin tê de tune be. Qemç heye tabii hinkî heywan e bi qemç in. Ew jî eynî wek go mezhebê îmamê Şafî dibe hindik jêkirî be nabe. Ma her sê mezhebê din dibe ku heta negije nîvî ûştem bîr be jî zirar nake. Belê. Seyda min îbadeta qurbanê hêlekî wî jî ji xwe me got li toplumê li civakê dinêre. Yanî erê niyet xwînrêtin e û suneta Hezretî Îbrahîm û pêxemberê me wê sunetê aniye cî. Lê belê bi vê îbadetê milet digîje goşt, digîje alîkarîk yanî destekî dirêjî miletê dibe. Em qismekî behsa vê jî bikin. Ji xwe ev tevî me got ana sedeqe binê re di İslamê de xêra sedeqê Xweda Ezze ve Celle di Kur'an-ı Kerîm de dibe Men yuqridillaha qerden hasenen feyudaifahu lehu ad'afen kesireten. Kiyek bi deyn bide Xweda, ne bi deyn bide Xweda wextê bidî feqîr kî hayek bî Xweda deyn bide Xweda Xweda jî qat qat mukafata wî bidê kê. Pêxemberê Xweda dibê wextê hûn loqmekî di rêya Xweda de sedeqe bidin, Xwedê Teala bi destê xwe yê rastê wê sedeqê digire, her û destê Xweda jî rast in û di bedelî wî de roja qiyametê Xwedê Teala bi qederê çiyayê Uhudê mukafata wî dide we. Îca tabî ku ev qurban be tiştê emrê Xweda xêra wî daha meztir e. Es-sedaqetu tedfe'ul belaya. Pêxemberê me dibê sedeqe def'a belaya dike. Es-sedaqetu bereketul umr. Sedeqe bereketa umr e. Sedeqe bereketa mal e. Daw û merdakum bî sedeqe. Pêxemberê me dibê hûn tedawiya nexweşê xwe bikin sedeqê. Heta însankî wextê nexweşkiyê hebe sedeqê bide dibê wexta di ana dayînê de ku di destê feqîrê dibê ya Rabbî ez vê sedeqê bidim bi niyeta tu vî nexweşê min şîfayê bidî kî îlla Xwedê Teala şîfayê dişîne înşallah. Ji ber wî awayî îja ev jî di roja îdê de qelbxweşkirina feqîr e, toplimê ye. Ne ku feqîr e bi tenê zengîn jî. Yanê qurbana ku sinnet be dikarî bidî zengîn e jî qelbî xweş dibe. Tu bidî wî ev bidî eva yanê bîrleşma toplimê ji hev re çêdibe. Yanê me got yek jê ji xwe îtaa emrê Xweda ye, ê didiya yanê îtaa sunneta Hezretî Îbrahîm e, ê sisiya yanê ev toplim yardimiya feqîr e û toplimû jî gihandina hev girêdana toplên bi hev re bi vê sedeqê wextê însankî ne mihtac be jî. Wextê heywankî ser jê bikî vî kîlokî du kîlo goşt bide ki çiqa kêfa wî tê. Pêxemberê me aleyhisselam selam îlk wexta tê Medîneyê Minewere eshabîkî pêxember wê çaxê Misliman ne û dê min got ka ez herim berav pêxember e ne pêxember e. Dibê min li wecihî nêr min got wela ev ya ne wecihê derewciya ye. Ev ya çi bê rast bê. Ya got min got ka çi xeber de îl xeberdan devî pêxember dibê ji ma got ev dibê min dî ji wan got ev şi selam e. Hûn selama li hev bikin û hûn sedaqa li hev bidin, hûn yêmeka bidin hev û hûn bi şev li mêj bikin însan di xew da bin tedxulul cennete bi selamîn wê çaxê hûn ê bi selametî bikevin cennetê. Binê ji bo îrtîbata topilên bi hev re yêmeka bidin hev. Sedaqa bidin hev, selama li hev bikin û bi şev jî îbadetê Xweda bikin. Divê ilk olarak me vî tişt pêxember sa kir. Yanî mesela yemek dayîn, sedeqe dayîn ev ya emrê İslamê loma di İslamê tek İslamê de binê ev dayîna zekatê heye. Binê van toplimê xeyrî İslamî tişkî wisa tune. Zekat heqê feqîre ye, wacib e di malê feqîre de, zengîne de ku zekatê bidin feqîre ji bo xatirê feqîr wan îdara wan bibe û roja qiyametê êk zekata xwe ji malê xwe derneke Xweda dibe Perçê hesinê sor dikin pê eniya wî, singî wî, kêleka wî, pişta wî dişewitîn, bê eviya wî malê ku te kir kenz te kir xizne ji xwe re, te zekata wî neda av cezayê wî ye tu dibînî. Ji ber wî ya mal ê Xweda ye, Xweda dibe we enfîqû mîmma rezeqnakum. Wî malê ku min daye we jî binefiqînin. Mal ê Xweda ye ne ê me ye. Ha Xwedê Teala seriya me van ewra neyne baranê nebarîne. Xwedê Teala vê heway nabeyna erd û asîman tije neke. Xwedê Teala vê germa rojê çêneke. Xwedê Teala vê axê nîn be. Ti tiştekî em ê tev bimirin birçîne. Binê Xwedê Teala erd û asîman ji me re misexer kiriye ji bo xatir rizq derdixeviye. Ê Xweda ye. Xweda diwe enfiqû mîmma cealnakum mustexlifîne fîhî. Hûn di rêya Xweda de binifqînî wî malê ku we xelîfe daniye serê. Mal ê Xweda ye hûn wekîl serê ne. Ji ber wî haway îja Pêxemberê me aleyhî selatü vesselam dibê ez ser sê tişta son dixwim. Yek jê ew e ku însan sedeqe ji malê xwe de malî wî kêm nabe pê zêde dibe. Ê ku mal pisî kîsî Xweda be tê çima timaî bikî? Pêxemberê Xweda ji Hezretî Bilal re digot. Wextê di Beytilmalê de mal hebûya digot ya Bilal Here bide wela texşe mîn zîl erşî îqlala. Here bide feqîrên bide wan tu wî xwedayê ku xwe yê erş e. Tevî erşê xweda anca xweda pê mezin e ku çiqa mezin e pê zan be ku çiqa mezin e. Tu ji wî xwedayê ku xwe yê erş e ji wî feqîriyê netirse. Yanî însankî çiqa bide enfiq unfiq aleyke. Pêxemberê me re xweda dibe ya Muhammed tu bide tevî ji pêxember re dibe ji me teva re dibe. Enfiq unfiq aleyke. Tu binifiqîne di rêya Xweda de ez ê li ser te binifiqînim. Tu yek bidî jî ez ê deha bidim. Ji ber wî hawey yanî yek hikmetê vê îda qurbanê ku em qurbana ser jê bikin ku toplum navêna toplumê de surûr û fereh û biratî çêbibe xusen feqîr e. Heta di ulemayê hikmetê ulemayê îslamê dibin en duayê meqbûl tu qenciyê li yekî bikî ew jî cidî qelben ji te re dua bike duayê meqbûl ew e. Ê wextê tu li feqîr kî heye ku tune lox kî nam xwe ye ku salê carkî goş naxwe ê tu herî jê re goş bînî bidiyê kê. Heqê mesela perekî bide kê heqê elektrîka xwe heqê mesela eşyayê xwe bide ava ku dua bike cidî xwe teala duaya wan qebûl dike. Belê. Seydayê min wextê zekat ya jî sedeqe tê gotin ev tê bîra min. Te dî bi tirkî budama dibêjin ku dara Ew coxliyê ku êdî zeîf dikevin tedî wan jê dikin ji bo ku dar ji bo sala pêş hê zêtir xurt be zêtir fêkî bide. Ez wiha dixweynim yanî ji heqetê ev e yanî zêdebûna mal jî wê ev be. Sêdayê wextê me qediya çend gotina xeberdanê xwe dawî kerem bikin. Yanî ana em ebdê Xweda ne. Em mecbûr ebdîtî ji Xweda re bikin. Xwedê Teala me naniye vê dinyayê ji bo vê dinyayê. Xweda me aniye vê dinyayê ji bo heyatkê ebedî ku em axiretê qazanc bikin. Qazanca axiretê, heyatkê ebedî. Heyatkê Pêxemberê me aleyhî selatü vesselam dibê İnna Allahe adde li ibadî salihîne ma la eynun ra'et ve la uzun semi'et ve la xeter ala qelbil beşer. Xweda Ezze ve Celle de axiretê de heyatkî wisa xwe ji însan re, ji ebdê xwe yê salih re Cennetkî hazir kiriye ku ne çava diye, ne goya sa kiriye, ne xweşayê ser qelbê ti beşerî tesewir biye. Ê di vê dinyayê de em zengî bin, erebê me hebin, apardûmanê me hebin, benzînlixê me hebin, em ê nexweş jî bikevin, extiyar jî bin, em ê bimirin. Heyatkî ku di pêşe wê heyatê mirin hebe, extiyarî hebe û ne heyat e. Gere em vê heyata xwe bi qurbana heyata axretê bikin. Ne ku em axreta xwe heyata ebedî bi qurbana vî çend rojkê dinyayê bikin. Mealesef pirî însanê me ji xwe axretê ji bîr kirine û heyata xwe ya axretê bi qurbana vê dinya dibê bila çend roj keyfa min cî da dewê here îçkiyê bixwe li erebê serê gurm û li binî dîwarkî xwe û bimire û ava çû dinya wî çû axreta wî çû. Ji ber wî hawî Em ebdê Xweda ne. Em binêre li mêj dikin rojê pênc wext li mêj her li mêjkî de her rik'etkî de em Fatihê dixwînin. Em din İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi te Rabbê min ez te tenê re îbadet dikim û ji te yardimiyê li ser bitûnî umûrê xwe û dinya axirê tev ez te dixwazim. Ku bera em bixwazim bibin ebd ji Xweda re Gere em kitaba Xweda vî Quranî Kerîm di heyata xwe de tetbîq bikin û gere em li dû şeytan, taxût û zalima van însanên dane dû şeytan û neyartiyê bi dînê me re, bi kitaba Rebbê me re, bi sineta pêxemberê me re dikin ew neyarê dinya me û axireta me tevan e. Heta êvarê virra bikin, we'd û soza bidin wellahî ti tişkî ser destê wan qencî çênabe. Xwedê Teala wan muwefeq nake. Ji xeynî ku neyartiyê bi dînê Xweda re bikin çiplaxî û tezîdiye û fisq û fihûşî zina bê kirin pêxemberê me dibe memleketkî çiqa fihûş zina zêde bibe mirin jî ewqa zêde dibe. Binê çiqa fihûş zêde be mirin jî zêde bibe. Îca ya Rabbî tu me teva îslah bikî. Ya Rabbî tu me hîdayet bikî. Ya Rebî di hizkirina xwe pêxemberê me, hizkirina xwe û vî dînî Îslamê, Quranê bikî qelbê me û hizkirina taet û îbadet bikî qelbê me misilmana teva û tu nefreta fisq û ficûrê û zilmê û nebaşiyê û taxût û zalima nebaş e nefreta wan bikî qelbê me û me û wan ji hev dûr bikî înşallah. Amîn. Xwedê ji we razî be. Dîsa em îda we pîroz dikin û malbata Xweda ji we razî be. Îda bi tûnî misilmana, ummeta pêxember û însanê mezlûm û mexdûr û di hefs û zîndanan de û di binî zilma zalima de ez îda wan jî pîroz û tebrîk dikim înşallah. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên ezîz bernama me roja Îda Qurbanê a ewil li vê der qediya. Înşallah her sê rojê din jî ew ê bernama me taybet dîsa ser ekranên Rehber TV be. Em carek din îda we û temamê Mislumana pîroz dikin, mubarek dikin. Bimînin xêr û xweşiyê de emanetî Xweda bin.